أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم يا ميسر كل عسير ويا من لا يحتاج إلى العسير فإن تسهيل العسير عليك يسير سهل علينا بفضلك وكرمك يا ميسر. ربنا زدنا علما وفهما وتمم لنا بالخير يا الله ويا رب العالمين. Ev dersa 21ê meha me tarîxa me 21ê heyva ocaxê û eynî zeman dersa me jî a 21ê û pîlaqa Diyarbekir jî 21. Îro tewafiqek xweşik çêbû. Dê em Diyarbekira xwe hez dikin. Paytexta Kurdistanê ye çimkî. Heta ebed. Belê. Dibê welemma ferexe min beyanî heddil îsmî. Çi wexta ku musennif vala bû ji behs û beyana heddê îsmê, tarîfa îsmê, tê dibin hed, dibin tarîf, ne? Heta gavê ku şertê heddê yanî tê tune be, ne bi kunhê be, erê şertê heddê tê tune be wê çax dibên resm. Ne hed, hed ew jî di qisme heddê tam, heddê naqis. Resmê tam, resmê naqis. Heddê tam ew tarîfa ku murekkebê ji cinsê qerîb û fesla qerîbe ji şey'ê re. Tê me digot însan çi ye? Heyewanê natiq. En cinsê nêz bi bal însanê ve heyewan e. En fesla nêz ji heyewanê re ne çi ji însanê re natiqun e. Însan ku te got çi ye heyewanê natiq e. Yanî te bi vî hawayî tarîf kir dibe heddê tam. Heddê naqis ê ku murekkebê ji cinsê beîd û cinsê qerîb fesla beîd be. Mesela ya jî bi eksa wî. Ew ya wek dibêjî însan çi ye mesela cismê natiq e. Erê cismê natiq e. Yanî ku ne hema bi cinsê qerîb û fesla qerîb yek ji vara jî tune be tedî gavê ema bi cinsê be. Însan çi ye cismê namî ye mesela. Erê cismê namî ye naxêr ne dahek. Dahek ji xewasa ye. Ew ne fesl in. E weke heddê naqis e. Resmê tam ê ku murekkebê ji cinsê qerîb û xewasê lazîm e. Xewasê lazîm e. Wek tarîfa însanê de tu bibêjî însan çi ye heyewanê dahik e. Ew resmê tam e. A resmê naqis Ew tarîfa ku murekkebê ji erediyata yanî zatî tê tun in. Erediyata ku toplamê wî xasê bi heqîqetekî ve be. Wek însan çi ye? Tu dibê înnehu maşîn ala qedemeyhi erîdul esfarî badil beşeretî musteqîmil qametî dahhakum bit-teb'e. Dahhakum bit-teb'e. A vana tev ser hevdû te top kir hê dibe xasê bi însanê. Erê tev jî arid in. Arad in. Ew ya resmê naqis. Tamam? Me got hed û tarîf yek in. Îja hed ev e ma yeşrehu mahiyete şeyî. Ma yeşrehu mahiyete şeyî. Ew tiştê ku heqîqeta şeyê şerh dike, keşif dike, îzah dike. Lê heqîqeta kelîmê bi lefzin wudi'a li ma'nen mufredin. Hate keşifkirin. A îsmê teyê tarîfa îsmê govala bû. Ma delle ala ma'nen fî nefsîhî geyrî muqterînin bi ehedil ezmînetî thelasetî. Ya jî divê hed ev e, el cami'ul mani'u ya el mutteridul mun'ekisu. Neyê ulema çeşît ciya da yanî ayrî ayrî tarîf rê jev. Cuda danêkê meal yek. Ade çi wexta ku musennif vala bû ji behs û beyana îzaha tarîfa îsmê erê erade erade cewaba lemmayê. Erade niyet kir, îrade kir, qesd kir ku en yezkure ba'de xewasî. Tê ku zikir bike hinik ji xewasê îsmê. Hinik ji xewasê îsmê. Lê îja ê din ku tu lê qiyas bikî. Tişt heye gavê ku tev ser hevdu bête zikirkirin te dî kîtab gelek dirêj dibe. Erê weka emsîlê. Emsîle tê ser ne sere tenê kirî bûye kitêbek. Êca bi hezara fiil hene, mîsal hene. Her kê emsîlekî ji vir here tu bidî ber hevdu wan kitêba wê here di Amerîka re derê. Ne? Îca ma hewaleyî ser ewa talibê dike, ser alimê dike. Ew îdî li hevdu qiyas bike. Loma gotine te dî însanê zekî mîsalek jê re kafî ye. Îşaret daha rastî jê re kafî ye. Ê normal de tembîh jê re kafî ye. Ê anca ne normal, anormal ewane hane gere dibêje elo dike warê de. Seraheten he tu tilîka xwe bidî ser tişt divê a ev ya. Hingê fehm bike. Erê ade xwest zikir bike hinik ji xewasê îsmê. Ji bo çi? E liyufîde ziyadete marîfetin bih. Ji bo îfada, efade yufîdu, liyufîde en lien yufîde. Ji bo faîda musennif yanî faîda ziyada zêdebûna marîfeta bi îsmê, heqê îsmê de. Malûm e berê ji çend caran min gotiye heta tişt neyê naskirin te dî tabî hukum nayê kirin li serê. Hukum fer'ê tesewwîya wî ye. Ayê te dixwaze tiştekî din bêjim. Te dî ewil terîf gere bide naskirin. Di dora îcab ke teqsîm he weya xewas Xewas, hinek ji xewasê wî tê zikir bikî. Di dû re te dî hê mesela eqsamê wî ku hebin tê dest bi eqsama bikî. Gavê ku bi vê sirayê be yanî xweşik di zêhna talibê de jî cî digire. Te dî berê da mesela ewil Îbnû Malik Tê divê îsim hinek jê mebnî ye hinek jê mu'reb e ne. Ê mu'reb jî ev û ev û ev in. Paşê te dî mesela îsm û fi'l û herf te dî eqsamê kelîmê zikir dike. Ji vana îca bi çawa ji hev diqetin hinek xewasê wan zikir dike. Bil cerrî we tenwînî we nîda we el we musnedîn lil îsmî temyîzî hesel heta tê bi ta fe'elte we etet we yef'elî we nûnî eqbîlenne fi'lun yencelî Tê îca ku tê sîwahuma el herf. Ne? Piştî ê ku va elameta tê tu nebin ew ma herf. Derî xewasê her kelîmekî ayrî xewasê wê hene. Belê. Ayrıca ev jî hinek ji xewasê îsmê xwe zikir bike, bêtir talib îsmê bizanibe, îsmê nas bike. Ê feqal e. Di eqîb îradê de Di eqîb îradê de qale got. Got. Lê heta îrade tune be gotin çê nabe kalê. Ev fa fayê teqîb e. Di eqîb îradê de ahwa got. De got got çi? Got we min xewasihî we min xewasihî duxûlul lamî. We min xewasihî duxûlul lamî. Ji xwe mutebadir ku duxûl lamî mubteda ye û min xewasî xeberî. Lê xeyrî wî jî gotine ku em hatin ser wir ew îxtîlafa tê de înşeallah em ê îzah bikin. De got we min xewasîhî dîqat bike. Min minê teb'îd e. Xewasî se cem'u kesre ye. Ne were? Me'na wî ew e xewas demekî pirkî pir in. Ji deha zêdetir in. Heta hinka biriye nêzî 30. Nêzî 30. Tu wî jî bêle we Şerhulmuğniye teva xwend. A te dî carekî divê we xewa we min xewasî ev. Tedî udîfe we nuwîne we urrîfe dê vana dibêje. Di dû da jî dibê we esnafuhu xemsete eşere sunfen. Sinfen. We esnafu. Ew esnaf bi xwe jî ji xewasan ha. Hema tu wan çend çarpêj xewasê ku zikir dike û 15 bidî ser hevdû 15 esnafa ava dîsa çû bîstî ra derketiya. Îca hinka hê jî berjortir biriye, biriye nêzî 30 xewasê îsmê. Erê de gowa min xewasî hal û kewnî wî. Halê ji failê qale. Munebbihen. Munebbihen. Tembîh kir. Tembîh kir. Tembîh tedî me got di navbeyna îşaret û tesrîhê da ye. He? He, tembîh kir. Ê koma piçkî tey zekî be ew ji debta lefzê bi xwe vê manayê fehm dike yanî. Tembîh kir hal û kewnê wî bi sîxetî cem'il kesretî ala kesretîha. Tê bi sîxa cem û kesrê anî. Xewas. Cema xasetê. He, demekî ku pir qerîne jî tune ye. Qerînekî sarif. Tê qerîne hebe cem û kesret cem û qilê de tê îstimal kirin. Binya daha da. Û qerîne hebe bi eksa wî jî tê te kirin. Were ye. Ti qerînekî sarif di vir de tune. Bi cem û kesrê anî ne. Demekî tê de îşaret tembîha li ser ku xewasê îsmê pir in. Xewasê îsmê e pir in kalê min. Bû a bi sîxa cem û kesrê xewas e ku vê tembîha hanê kir. Û we bî minê teb'îdiyetî bi minê teb'îdiye jî îşaret kir, tembîh kir ala enne ma zekerehu ba'dun minha. Divê ew tiştê ku musennifê di vir de zikir kiriye ba'dekî ji xewasa ye. Ne? Çimkî di vir de qaîdekî heye kalê min. Qaîdekî heye. Deka berê em werin ser wê qaîdeyî dîqat bikin. Ev min xewasihî duxûlul lamî. Ji xwe ew e xeberul quddîme lil îhtîmamî ew lil qesrî dibe. Demekî duxûlul lamî mubteda ye, min xewasî xeberê wî ye, muqeddem bûye ji bo îhtîmama bi xewasa ne o o o qesr. Ne were. Ha ya jî dibê ew mubtedeun. Hey min. Min xewasî mina li ser mubteda dê me di wir de îsm e. Şalmûnî we tev xwend te dê hurûf carna ji herfîtî derket derdikevin dibin îsm. Mesela digot min an yemînî merreten we emamî. Ne an. Min canibî yanî min cîhetî yemînî. Pir cara te dê ji ewê dertê. Ji mana herfî dertê dibe îsm. Dibe? Ha. Dibe yan jî mubteda ye. Yanî min bi mana ba'do ye. Yanî ba'dul xewasî. He? Ba'du xewasî duxûlul lamî. Ê kalê min îca ji bo ku ev ya hinkî zeîf bû Nere. Lê ev ku min bibe tewîla ba'dê û bibe mubteda ev ya ne şayî e, ne yaygin e. He? Îca anî yanî ev ya wek dibe. Belê dibe. Avayê alimê mezin otorîter jî wergotine. Tey teqwiye jê re. Ku min bi mana ba'do tê yanî. Lê divê kema qale sahibul keşaf fî qewlihi teala ve minen nasi men yequlu amenna. Ve minen nasi men yequlu amenna. Ne? Ve minen nasi. Ev min gotiye min ê teb'îd e, mana ba'do ye, yanî mubteda ye. Tamam baba? Ayrıca ê tabî ku min ê ba'd teb'îd anî. O daxilî ser cem'u kesrê kir, halîle wela yeb'udu en yuqale yufhemu hîneîdîn, tê ku min min mana ba'do, ennel mezkûre eqellu minel metrûkî. Dime ê ku zikir dike, ev îşaretê hanê tê da heye. Piştî ku min bû mana ba'do, yan îşaretek tê da heye ku ê mezkûr. Ku di vê kitêbê de zikir bike wan xewasa, li ber ê ku zikir nekiriye hindik in. Erê bavê min. Ha, a, lê ev were ku tembîh kir bi sîxa cem û kesrê, lê me li ser kesreta xewasa divê elletî tetecawezul eşere. Wek ku bigo hema li gora şermoniyê diçe dora bîstî. Hinek diha zêdetir dibe. Erê, heta divê qalû înneha tebluğu qerîben min selasîne. Oldu babo. De îca me got bi min ê teb'îdî. Min ji bo teb'îd e. Di vir de nuqtakî gelek muhîm heye kalê min. Min ê teb'îdî. Ti çawa zanî min min ê teb'îd e? Tê bêjî lê bi qerîna dixûla wê li ser cem'ê. Belê. Bi qerîna dixûla wê li ser cem'ê ev ya elametekî ye, nîşanekî ye, qerînekî ye, ne? Ha, qerînekî ye li ser ku min min ê teb'î de kalê min. Bû? Lê eger min min daxilî ser mifredê bibe, Min daxilî ser mifredê bibe we çax min nabe minê teb'îd. Min nabe minê teb'îd. Dibe minê îptîdaiyê îttîsalî. Minê îptîdaiyê îttîsalî. Binê dîqat bike. Minê teb'îd. Min ku daxilî ser cem'ê bibe ji ber ku teb'îd. Ha gavê ku daxilî ser mifredê bibe Dibe îptîdaiyê îttîsalî. Kîja ye îptîdaiyê îttîsalî? Ve hiye ma yekûnul mecrûru bîha mebde'en li şey'in. Ma yekûnul mecrûru bîha mebde'en li şey'in. Tê cihê destpêka şey'ê re. Bi îtîbarî îttîsalî bî. Tê muttasilê pê vayê. Bi wê îtîbarî. Îca dibe summiyet îttîsaliyeten Çima gavê daxilî ser mifredê bibe? Tê ku medxûlê wê bibe mebde ji tiştekî ra. Tê gotin îptîdaiyê îttîsalî. Got li înbaiha anil îttîsalî. Tê înba dike, îş'ar dike, î'lan dike bi îttîsal. Tê vêga mîsalê bidin serî, Nehu qewlî sallallahu aleyhi ve sellem, Ente minnî bi menzîletî Harûne min Mûsa. Ente minnî Dê ku Resulullah ji Hezretî Elî re gotiye radiyallahu teala anhu Ente minnî bi menzîletî Harûne min Mûsa. Yanî ey ente muttasîlun bî ve nazîlun minnî. He? Tu di vê menzîlê de yî, derecê de yî. Menzîlete Harûne muttasîle ve nazîle min Mûsa. Tey çawa ku muttasilê bi Mûsa vayê Harûn? He? He? Tu jî were muttasilê bi min vayî. Tu jî were di wê menzîlê dayî. Temam kalê min. Yanî kurtê wê ku min daxilî ser ceb'ê bibe dibe min ê teb'îd ku daxilî ser mifredê bibe dibe îptîdaiyê îttîsalî te dî me tarîfa ê îptîdaiyê îttîsalî jî got. Ew mîsala ku ewamil tîne demek ki îptîdayê îttîsalî. Ne, wî li vî qaîde ev tê de. Yani daxilî ser cem'ê ye, daxilî ser mifredê ye. Ev ya ji hev diqetîne. Du ewamilê da jî bê were, he, di mele camiyê da jî bê wilo ye. He, di xeyrê kîja kitêbî da bê, qaîde ev. Dixûla ser cem'ê û li ser mifredê nav de gişt dike. He, dike qismekî din. Roniya çavê. Çêbû înşeallah. De munebbihen tey ku got min xewasî yanî munebbihen min ewwelil emr. He ji ewwelê emr va. Sebebê ku em dê min ewwelil emr çimkî em hê me xewasa zikir nekiriye. He şayet li vir tembîh nekirina jî mana wî. Tembîh nekirina jî gavê me xewasa bijmartana ji xwe bixwendana Me zanibû ku vana ba'dekî he ji metrûkê ye. Ev ê meskûn ba'dekî ji metrûkê. Îca hema ji ewwel va tenbîh kir. Bû lê carna Seydayê me Mele Yasîn rahîmehullahu teala berî ku dersê bigotana ew tebîetê wî jî were bû. Tebîetê Seydayê Mele Hemed Nûrê Xanikê jî min balê nexwendiye wela rehma Xwedê li her diya be jî hê meqamê wan alî bike. Xizmet kirin ji vî. İlmê şerîf re. Û inşallah niyeta wan jî xalis muxlis bû di wir de, şiba me di wir de jî tune. E, e, serê dersê de tedî xulasa dersê ku bê xwendin tedî pêşî tembîh dikirin li serê ku nêzîkî zêhna talibê bikin. Ev adetekî zaf xweş e kalê. Çi inşallah. Erê ku min xewasihi munebbihen bi sîgeti cem'il kesreti ala kesretiha ve bi min teb'idiyeti ala enne ma zekerehu ba'dun minha. İnşallah çêbû. Lê mesela dikarî mîsal bidî serê ne? Mesela tê ve minen nasi Kur'anê de yani. Ve minen nasi men yekulu amenna mesela. Minen nasi. Tê demek ki di wir de Daxilî ser cem'ê. Ha demek ki min minê teb'îde were kanê. Min minê teb'îde. Were yeli. Dê te tê goja min Harûnê, Harûnê min Musa. Ew daxilî ser mifredê bûye. Ev qaîdê hanê wî ji hev diqetîne. Heta bêjî mîne nasî ayrî ye, mîne însanî ayrî ye. Ne? Di mîne nasî de minê teb'îdî ye, di ne ji ba'dekî cemaetê, di mîne însanî de minê îbtîdaî ye. Lê şexs nabe ba'dekî jê were ye. A ji ber wî qasî di wir de minê teb'îdî ye, di wir de minê îbtîdaî ye. Erê kalê bin. Ve bi min teb'îdiyetî ala enne ma zekerehu ew tiştê ku musennif zikir kiriye ba'dun minha. Ba'dun xeberê enne. Bu zekerehu silê may, may ise mehelle mensub ismê enne. İja tev mecrûrê bi elayê. Ne? A, îja ela û mecrûrê xwe tev mitealqê munebbihen. Loma önema îhtîmama feqî dibê bi serfê bi nehwê zêdetir be kalê din. Gavê ku îbare rast be mane tev xweşik doq dibe dertê meydanê. Ha di loxet da siqintî kê hebe hinek loxet hene hişk in. Ha tu ji alimê ereba jî pirsî yanî Wan loxeta nedîtine, îstimal nekirine, seh nekirine. Lê ji bo wî ê wek Lisan el Arab, Tac el Arûs, he? Emsalê wan tê ku kitêbê mezin di loxet de hatine çêkirin. Heta loxetên Tirkî hewqasa besît e bîle, tê tê de çi sizlik hatine çêkirin. Esas sebebê çêkirina suzlikan ê Tirkî de jî ne bi loxetekî zêde zengîn. Pirî kelîmê xerîb ketine navê ê mecbûr tefsîra wan kelîmê xerîb bête kirin. Ji protokolê bigire hetanî he polîtîka temamê wan kelîmê yabancî ne xerîb. Yan jî kelîmê erebî ne. He meclis bigire he berê gotin meb'ûs xwe ji millet wekîliya. Ha millet millet wekîlî ew bi xwe yanî ne kelîmê tirkî ne. Cana ji farsî yanî ew kirine. Mesela min çorap çorap cewreb cewreb ez ne şaş bim ne kelîmek erebî ye. Ji farsî ketiye nava erebî. Îja hatiye hatiye ba tirkî bûye çorap. Mesela yanî. Loma ihtiyacî ba suzlikê va çêbûye. Lê zimanê ereb heqîqeten fire ye. İnşallah çêbû. Ve hiye cem'u xassetin. Xewas cem'a xassetin. Serfa wan xassetun. Eslê wan xasisetun xasisetun. Hereka sada ewel jê hedif kir, şertê îdgamê mewcûdê û medam kir bû xas. A cem'u kesre ye ji xasê re. Xase jî îsm û fail e. Erê, o dibe ku cem'a xasun be jî. Ne a xasetun, a xasun be jî zirara wî tune. Bi me'na kîne kalê min. İnşallah çêbû. A. Têya xasetun îca ev jî heye. Ya ji bo mubalexê, ji bo mubalexê yan jî ji bo neqlê. Tê neqla ji îsm û failtî ji wesfiyetê bi bal tê ku bikî nav ji xewasê îsmê re. İnşallah çêbû. Û hinek jî dibe xase dibe mesderek kalê. Wek afiyet, aqîbet, afiyet. He? Dibe mesderek kalê. Belê. Hene mesderê ê divê weznê de di zimanê ereb de gelek kalê. Hinka jî were gotî. İnşallah çêbû. Ela kulli hal çi dibe bira me. Tu dixwazî mesder, tu dixwazî îsm û fail, tu dixwazî têya wê a neqlê, he? Belê. O, o tu dixwazî ne were kalê. Têya wê ji bo mubalexê be. Ev mana Dedi özellikê tişt. Belê. Bi tabîra Tirkî. Tiştê ku ji wî tiştî naqete demek. Belê. He? Her di wê heqîqetê de tê. Wê mahiyetê de tê. Bu tê dibe bana özeldir. Yani cem kesekî din nabe çêbibe. Belê. Adêca cem'u xasetin. Ê xase çi ye? Go ve xasetu şey'i ma yextesu bihi ve la yucedu fi geyrihi. Tamam. Xassa şey'i ev. Ma ew tiştê weka dixûla elîf lama di vir de. He? Ku yextesu bi xasê şey'i ku em şey'i jî îsim mesela jê bigirin. Xasê şey'ê ye ve la yucedu fi geyrihi. Mewcûd nabe kalê min di geyrê wî şey'î de. Tarîfa xasê ev. Ma yextesu bihi ve la yucedu fi geyrihi. Erê roniya çavê min. De îca ya ji xwe ku bigotana ma yucedu fîhî ve la yucedu fî geyrihî tu munaqeşat tê de çênedibûn. Ne were. Heta ku em bêjin ev la yucedu fî geyrihî te dî wek Ebdulgefûr divê tefsîra cuz'ê selbiyê di dimnê yextesû de ye. Îsam divê tefsîra herdiya dike hem cuz'ê selbî hem ê îcabî. Tê zikê yextesû de yucedu fî ve la yucedu fî geyrî. Ev ve la yucedu fî geyra mezkûr Ebdulgefûr me got tefsîra cuz'ê selbî dike tê ku nefî li serî. O Îsam ê wek Îsam jî dibên çi? Tefsîra her du cuz'a dike. Hema ji ewil ve ku bigota yucedu fîhî he ve la yucedu fî geyrîhî ade çima were nego? Dibê negot jî îşaretê bi bal he munasebeta di navbeyna mana luxewî û mana îstilahî. Mana urfî. Ne? Îşaretê bi bal Ha ew ka çi? Ha münasebet ku dêbekî di navbeyna mana luxewî de ji xasê re û a îstilahî de münasebet heye dêbek. Dê di serê Se'dedînê de jî Se'dê Teftezan rahîmehullah teyî gavê ku dibê eleve ne tesrîf di loxet de texyîr. Tedî û di îstilah de ev. He? Û dibê paşê da dibê di navbeyna her du mana de tê munasebetek heye. Heta ew nisbeta di navbeyna bîle tesrîfa luxewî û a îstilahî de çê dikin. Were ye. Yani nisbeta di navbeyna wan de. Tê ku got nisbet yani ka umûm û xusa mutlaq e, umûm xusa min wecih e, ka musawat e, ka mubayenet e, ka teraduf e. He, muradefet e, were ye. Ha, vê munasebetê çê dikin. Were ye. Divê her tesrîf, şey, her tehwîl texyîr e, her texyîr ne tehwîl. Yani bu navbeyna wan de umum û xususa mutlaq. Maddek îctîmaê yek îftîraqê wekî niha kelîme û kelam. Nebî û Resûl. Ev çû? Ha, ev wela yucedu fî geyrihî di vir de min got munaqeşe zêde ye hûn jî guhê xwe zehf bidinê. Dibe tefsîrun lîma yetedemmenuhu yextesu. Larî wilo dibêje. Tamam? Tefsîrun lîma yetedemmenuhu yextesu. Tefsîre ji wî mayê ku yextesu wî di dumnê xwe de digire. Ew tiştê ku yextesu wî di dumnê xwe de digire ji çi jî? Min cüz'ihi selbî. Ji cüz'ê hindirê yextesû ci ê selbî. De cüz'ek îcabî tê de heye, müsbet heye, yek menfî heye tê de. Çimkî me'na yextesû yucedu fî ev ya ê îcabî, cüz'ê îcabî. Wela yucedu fî ğeyrîhî ev cüz'ê selbî, nefî. A ev wela yucedu fî ğeyrîhî ku pey re aniye divê tefsîra wî cüz'ê ê selbî kirî. Tamam roniya çavê. Esasen em kari hawakî dijî pêşî. Wek Subhanellezî esra bi abdihî leylen. He tecrîd dibe ku tê de hebe. Ne? Tedî digo el kelimetu lefzun wudi'a li ma'nen. Eş xwe weda texsîsu şeyin bi şeyin bû. E yek ji wan şeya ma'na ye. E ev li ma'nen zikra ma'nayê pişta bû. Tê digo ve zikrul ma'na ba'dehu mebniyun ala tecridihi. Ne? Tecrîda wed'ê ji ma'nayê. Ha, dibe ku di vir de em tecrîd jî têxine kalê. La yucedu fî geyrihî ne bikin tefsîra cuz'ê selbî ne bikin ê îcabî ê hertiya. Bû? Ha, ji xwe duzikê yextesû de la yucedu fî geyrihî heye ew yextesû ji wê davêjin ne were. Ha, em peyra la yucedu fî geyrihî tîn wek esra bi ebdihî leylen. Esra bir. Tê birina bi şevê lê bir. Ê leylen ew ê da. Tê ji bo ku tekrar ew çênebe. Erê kalê min. Yan jî tefsîra cuz'ê selbî dike ji bo ehemiyeta wî. Dême daha muhîm be. Muhîm olan nevücûda di xeyra da. Erê kalê min. Yani dikarî çend rêya bidiyekê ha. Ayrıca Esam divê yuced la yucedu fî geyrihî ku piştî yextesu de aniye tefsîra her du cuz aye jî. Hem ê selbî hem ê îcabî. Yani mana wî la yucedu fî geyrî yucedu fîhî we la yucedu fî geyrî. Belê. Mana yextesuha. La yucedu fî geyrî yucedu fîhî we la yucedu fî geyrî. Erê? Ev mana xwe çi? Ala kulî hal hurmeta me ji teva re jê, ti karî vêjî tekîd e, ti karî vêjî tecrîd e. Tecrîd tê de heye. Tu war jî bêjî zirara wî tune ye. Me tişkî got ku muhîm li gora muwafiqê qaîda be. Sorun tune. Ev berda. Sos. Wela yucedu fî ğeyrî. Ê wehye îmma şamîletun binê xasse. Xasse esas di qism e. Xassa lazîme heye, xassa ğeyrê lazîme heye. Xassa ğeyrê lazîme. Erê, a lazîme ku qet ji wê mahiyeta wî tiştî munfek nabe, naveqite. Aha, a ğeyrê lazîme a ku jê diqete. Were ye, em bê dahek. Her wext însan nakene dahekê bilfiil. Were ji însan ya mufareqet dike. Wekî mufareqeta qu'ûdê, cilûsê ji însanê. Mufareqet dike ew jî. Îca xase heye, şamîle heye. Yani şamîlun li cemî'i efradî zil xasetî. Di temamê efradê sahibê xasê de mewcûd. Mana şamîle ev. Û xase heye geyrê şamîle. Yani hinek efrada da tê, efradê zil xasê. Di hinka da jî nayê. Bû? Sebebê vê gotinê Binê Mele Camî heqîqeten muheqiq e mudeqiq e. Sebebê vê gotinê. Ew ê bîne tê va ji para te got xase wek lamê, ew wek elîf lam e. Elîf lam daxilî ser demîrê dibe. Demîr ne îsm e. He, eva nebû. Ka çawa bû xasê bi îsmê? Were ye. Daxilî ser îsm işaretê dibe. Îsm işaret ne îsm e ma. O tu nikarî bêjî el haza. Were ye. Yani îca çawa dibe xase? Tey ku rêya vê îhtîrazê bigire. Ewil dîqata te bal vê havayê ve kişand. Ku kalê min nevî îhtîrazekî wer bikî. Çunkî temamê van xasa jî ne şamîle ne. Ana va xasê ku zikir dike tê de bifikirin ne şamîle ne ji temamê efradê îsmê. Bû? Îca ku kalê yanilma. Şaş nebî xase di qism e. A şamîle heye, a xeyrê şamîle. Ev xasa di vir de xeyrê şamîle ne. Pêşiya wan îhtîraza temamî girt. İnşallah çêbû. Sos. İja loma ku ku wehiye xasse îma şamîletun li cemî'i efradî ma hiye xassetun lehu. Ya xasa şamîlê, şamil tê ew xasse. Ji temamê efradê ma wî tiştê. Erê wê heqîqet e ku hiye xasetun lehu. Ku ew xase xase ye jê re. Wek çi? Kel katibî bil quwe. Wek katibê bil quwe. Qabiliyeta kitabetê. Qabiliyeta kitabetê. Ev ya temamê efradê insanê de hegî. Were ye. Ama ew xeyr û şamîle tê. Ya jî xase xeyrê şamîle be. Îje wek çi? Kel katibî bil fi'lî lehu. Wek katibê bil fi'l. Katibê bil fi'l ji însanê re. Katibê bil fi'l ji insanê re. Dibe roniya çavê me. Lê her kes katib e. Her kes ne katib. Fi'len yani. E ama kitabet ava bu xasê insanî. Tedî êdin nizanin binivîsînin heywanatê din. Ma çi bu xasê insanî. Ama hinek adam mevcud. Lê ê bil quwe, bil imkan, qabiliyet a kitabetê ev temamê efradê insanê de heye rolê çavê. Şêbo inşallah. Ew xeyr şamilîn kelkatî bil fi'lî lew. Ev ya ji bîr nekin, ev ya bu muqeddîma tedî wekî sualekî wir ha. İhtiraz ku bê kirin ama cewaba ji ana ve bellî kir. Ê madem were ye bi piştî vî hawî de femîn xewasil îsmê ba'dekî ji xewasê îsmê ye duxûlul lamî. Duxûlul lamî. Erê duxûla lamê. Duxûla lamê. He? Îca Abdulgafur rehmeta Xweda lê be dibê eyil lamu bi î'tîbarî duxûliha. Eyil lamu bi î'tîbarî duxûliha. Ve innema qale zalike ne got duxûlul lam tedî kî lam bi î'tîbara duxûla wê got li ennel mutebadire minel hukmi bil îxtisasî Di mutebadir ji hukimkirina bi îxtîsasa te dî viya bi îsmê en yekûne zalike bi hesebil îttisafî. Li gora îttisaf gere muttasifê pê be. Ê wela îttisafel îsmî bîha. Ne îttisaf a îsmê pê re ti îsm ne muttasifê pê ye. Bo roniya çavê min. Aha. De îca e e. Belê roniya çavê min. Erê qurban, erê qurban. Deme elîf lam, elîf lam werê. Dibê go duxûl lamî ve innema qale yanî zalike yanî go duxûl lam. Erê. A ema welem yektefî ala qewlî yanî el lamu. Tê bigota we min xewasî el lam go duxûl lam we maa ennehu exseru we ezheru tevî hem exser kurt hem ezhertir bû lam go li enne el mutebadire min el hukmî bi îxtisasî şeyin bi şeyin tê ku bêjî ev tişt xasê bi filan tiştî ye en yekûne el muxtesu wesfen lil muxtesî bîhî Tê muxtes ku dikarî bikî wesfa muxtesu bî. Naîten lehu. Ê weleyse lamu we tenwînu wel cerru. Tê lam û qerînê wê, hevalê wê tev. Ha mimma yettesifu bihil ismu. Ne were kalê min. We in kanat hasilete fî. Eger çendî hasilê tê da bin jî feqe isim he nayê muttasif kirin bi cerrê. Nayê muttasif kirin bi çi? He bi lamê. Nayê muttasif kirin bi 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 he bi bi çi debêje lam cerre tenwîn. Tamam? Ê ma çi ma dixûl. Loma got dixûl. Yani lam bi îtîbara dixûl e. Belê. Erê ka ya îsim karî îtîsaf bikî bi dixûla lamê. Ê ku lam daxil dibe. Îsim ê ku lam daxil dibe tê de rûnê çavê. Çêbû? Dixûl lam. Ey lamî tarîfî. Îca çima got ey lamî tarîfî? Got îhtîrazun an lamil emr. Tê îhtîraza ji lama emrê kir. Li yadrib. We lamil îbtîda. Îhtîraza ji lama îbtîdayê kir. Ne? İca fekeenne llame fîha bedelun minel mudaf îleyh. Sanki elîf lamê li ser ellamî tê îwedê ji pêş mudaf îleyhî va. Tê pir cara di ciyê ewha de em dibên îşaret kir tefsîrê ku elîf lam îwedê ji pêş mudaf îleyhî va. Ne? Ev ser mezhebê Besrî ye. Ya jî ew lil ahdil xaricî we zihnî ne. Ya jî elîf lam jî ahda xaricî ne. Ne? Ah, elîf lam ser el lam mesela. E ahda xaricî. Tê ew lama ku nehwî behsê jê dikin. Ya ne? A ku cîkî dida derbas bû. Ya ê ku zihnen da. Elîf lam ê ew ê bin. Ê we çax we tefsîr û beyan lil waqi'ê Tefsîr beyana waqi'ê ye. Yanî lam kîja ye? Lama tarîfê ye. Lam kîja ye? Lama tarîfê ye. İnşallah çêbû? Lama tarîfê. Deme ew ya jî ku dibe mezhebê Kofiya. Ew ya jî li gora mezhebê Kofiya roniya çavê. Ew çû tê got dixûr lam. Ê ka mîm, ka herfa nîdayê, tê vana jî edatê tarîfê. Ewele bikarin cewabekî bidin. He, ji bo ku vana hindik bi nisbet bal ê din va, ê pir tên îstimalkirin wan zikir kir. Belê. Îja ka ew çi dibêje? Dibê welew qale duxûlû herfî tarîfî Tê di cihê dixûlû lamî de bigota dixûlû herfî tarîfî lekane şamilen lil mîmî. Demek ku wer negotiye mefhûmê muxalif dime şamil nayê. Tevî ku ew jî yani ev ya wek new'û sîtemek ye ha. Îtîrazekî. Divê eger gotibûna herfa tarîfê ciyê lamê de, lekane şamilen lil mîmî fî qewlihî aleyhîsselatu wesselam. Di qewlê Resûlullah de sallallahu aleyh ve sellem. Gotiye çi? Bedel ji pêş qewlî wî ve. Gotiye leyse minem birim siyamu fîm sefer. Yani leyse minel birri es-siyamu fis-sefer. Îca Şerqetrê jî we xwend, teyî dibê mêrkê Hîmyerî, Hîmyerî, hate ba Pêxember sallallahu aleyh ve sellem awa sual kir. Got emînem birim siyamû fîm sefer. Resulullah jî dibê feecabu ala tabqi lisanî. Got leyse mînem birim siyamû fîm sefer. Ew elîflama hêj telefuz nakin. Ciyê elîflama mîmê tînin. Çawa şairê wan jî wer gotiye. Dibê zake xelîlî we zû yuwasilûnî yermî weraî bim hicaretin we mselîme. Tamam? Yermî weraî bim hicaretin we mselîme. Wekî însanê îro ha. Tu li ba wan bî, bi ji kokê xwe girê didin, beşaş in, bi kêf in. Pirê insana. Maazallah. Tu dibê qey sedîqê hemî min ji te re. Ama pişta te kete wan. Wellahî ne kevirê yek lep wek şair dibêje. Ferê aşa di te werdikin. Ferê aşa û zan çi ne? Tê ew kevirê ê jêrê û jorê. Ferê aşa davêne te ha. Tamam? Maazallah. Dema ev ya delalet dike ku em ji exlaqê îmanê dûr kin. Dûr bûn. Dûr. Tamam? Aleyse minem birim siyamu fim sefer. Tabi ev ya rojiya a sünneta. Xwarin efdaltir. A ferz be, tey dibîne li gora dirûma wî. Xwarina wî ruxset e. Ama girtin efdal. Lê ne ser ke minem minel birrî ser wir jî. Fîm sefer yani fî sefer ser wir jî. Leyse minem birim siyamu fîm sefer. Ama lakinehu lem yetearred lehu tê wek be pêşî jî îşaret kir. Musennifê xwe jê re zahir nekiriye, qal nekiriye, erê got ji bo vî awayî lê edemî şuhretihî e ji bo ne meşhûr e, ne meşhûr e. Di nava temamê qebail û eşaira de ne meşhûr e. Û ê di do ye we lîxtisasî bi ba'dil lugatî. He ev mîm xasê bi hinik luxeta ye. Wek ê qebîla Himyer. Ne genel e. Û we li cewazî en teqûle innel mîme leyse littarîfî. Û caiz e, mumkun e ku dibêjî ew mîm ne ji bo tarîfê ye. Bel hiye bedelun min lamî tarîfî. Kanê min. Ne herfa tarîfê ye, ew bedelê herfa tarîfê ye. Loma qal nekiriye. Lê gavê qala esîl bû, çi hewcî qala wekîl e, îcab nekir. Ev jî çêbû. Îca we fî îxtiyarî ellame Erê, di dimnê îxtiyariya wî yê lamê ala herfê tarîfî yanî tê ku tercîha got dixûr û lamê tercîha wê kir li ser herfa tarîfê îşaretun îla ennel muxtara indehu îşaret kir ku muxtar Muraceh li cem musennifê ma zehebe îleyhî Sîbeweyh. Ew tiştê ku Sîbeweyhî zîhab kiriye bi bav. Dibe? Ah, Sîbeweyh gotiye çi? Gotiye çi? Min enne edat te'rîfî hiye lam wahda. Tê digot el harfu te'rîfin ew lamu feqet fenemetun erefte qul fîhîn nemet. Gere hûn elfiya tev ziber bin. Qebûl nabe. Tamam. Dibê edate te'rîfê lam e bi tenê ye zîdet eleyha hemzetul wesl. Hatiye zêdekirin serê hemza weslê. Çima hatiye zêdekirin didî hemza weslê li ser? Bû gokalê min lî teezzurî li îbtîdaî bisaknî. Teezzur. Teezzur didî mutlaqa ku bête zikirkirin teezzur ne bi mana zorayî. Mana memnû. Gavê mana zorayî be divên teessur. Lê car car da hinik alim teezzurê di ciyê teessurê da jî zikir dikin. Erê qurban. Dibe di zimnê îxtiyariyatê wî de ê musennifê de tê ku gotiye el-lam ne got lam herf tarîf a îşaretê bi bal ku mezhebê wî jî wek mezhebê Sîbewehî ye ku edatê tarîfê lam bi tenê ye ji bo îbtîda bi sakinê çênebe te elîfê li serê zêde kiriye. Çêbû înşallah. Îca we emmel Xelîl Seydayê Xelîl tenê. Zanî çima? Sebebê Sîbeweyî otorîter e rahîmehullahu teala. Heqîqeten. Yani Sîbewhî deyîp te geş bebek. Heta hinek alimê meşhûr ku zêde di ilmê de mahir teyî dibê Sîbewhîyê sanî ye. Ne? Ji bo teşbîh bi wî dikin. Sîbewhîyê sanî. Dibê lam bi tenê ye. Sebeb? Çimkî neqîdê tarîfê tenkîr e. Dıddê tarîfê tenkîr e kalê min. Erê, ê elametê tenkîrê çi ye? Herfek sakin e. Elametê tenkîrê he herfekî sakin e. Ê madem wisa elametê neqîdê wî jî bira herfek. Ew jî lam bi tenê. Ê we çaxê her du neqîd he dibin muwafiqê hev. Hem di dalê de Ne û delîla wan, elametê wan jî di elamet û delîlê de jî dibin muwafiqê hev. Tamam roniya min. Dibê li enne neqîde tarîfî et-tenkîru ve delîluhu herfun sakin fekeza delîlu neqîdihi ê feyetewafequ neqîdani fî dal û ve yetewafequ delîlahuma. Çaklarî tê vî cewherê hanê daniye serê. Erê kalê min. Deminê me got hemzetlwestekî meksûre. Hemzetlwestekî hemzetlwestekî. Yani hemzetlwestekî hemzetlwesl tedî ne meksûre. Hemzetlwes el heta meftuhe ye. İca hemzetlwestekî tê meftuhe tevî ku meksûre ye her cî da. Ya di her cî da meksûre di vir da meftuhe ye. Ne? Di vir de meftuhe ye. Îca dibê lienne el-xiffete fîha metlûbetun li kesreti îstimaliha. Tê xifet ê ku îslamê tarîfê li ser be pir tê îstimal kirin. Tê çi qasa xefîf be xifet daîma metlûb e. Aranan bir şey. Lomanê di vir de meftuh be zêde kirî. Sebebê xifet. Sebebê xifetê tê ku ihtiyacı var xifetê ve çê kesreta istimal. Ev jî berda. Ha. Ve emmel Xelîl Xelîl rahimehullahu teala ev ya Seydayê Sîbeweyî ne di Xelîl e feqiyê wî heye û Seydayê wî heye. Çaveka camiyê da wê cîkî bê. Xelîl tedî û Sîbeweyî muxalefet dikin bi hev re. Ew Xelîlê ku muxalefet dike pê re di wir de vê bê qal kirin, ew ya feqîyê wî ye kalê. Erê? Na pardo exfeş. Na welle ew exfeş e ê ku muxalefet ew dike. Tamam neyse. Çêbû got emel Xelîl feqed zehebe îla enha el kehel. Eh gotiye edatê tarîfê el Wekî helê li wezna helê. Ser hev yanî zêde bûye. Û hem de illetekî din jî dibe, eger ne wek helê bana, we eyda lew lem yekun kehel, kane el munasibu kesrete el hemzetî, tey munasib ew bû kesra hemzê. Ev yay delîlek xweş e ha. Yani tedî ê din digo xifet. Xifet îstimale kesreta îstimalê dikir sebebê fetha hemzê. Ser qewlê Sîbewî. Îca viya divê delîla ku hemze meftûh e ji bo ku wek helê ye. İnşallah çêbû. Aha. Ez Seydayê Xelîl jî wer kirî. Wel muberrid berredallahu men berredenî. Seydayê muberrid gotiye îşe ez zîhab kiriye îla ennehel hemzetu el meftûhetu wehdeha. Hemza meftûhe bi tenê ye, bi tenê ye. Erê hemza meftûhe bi tenê ye. Bû. İca wallah di vir de gotiye yudaifuhu şiyu'u hezfî fil weslî. Demek ki ev yaygınbûna, pirbûna hesfa wê di weslê de evê qewlê Seydayê Xelîl digerîne zeîf. Çimkî wel elametû la tuhzefu. Vê elamet nayêne hezf kir. Meftuha ye bi tenê. Êzîdet lamu lam li serê hatiye zêdekirin lilferqi beyneha ve beyne hemzetil istifhamî. Ji bo ferqa nabeyna hemza tarîfê û hemza îstîfhamê. Ew çû ve van eqwalê di vir de fehm kir ka edatê tarîfê çi ye. Îca we innema ixtassa duxûlu herfî te'rîfî bil îsmî. Çima xas biye duxûla herfa te'rîfê bi îsmê? Li ser herfê nayê. He? Wa te bê el ba'u. He? Wa daxilî ser herfê nebûye. El ba'u. Bûye? El ba'u. He? Wa bûye tu bê el ba'u. Ha, deme ba di wir de îsmek anê. Ne herf e. A, çima xas bûye duxûla herfa te'rîfê bi îsmê? Got li'ennehu li te'yînî me'nen mustaqillin bil mefhûmiyetî ku yedullu aleyhi lefzu mutabaqetî. Çimkî li'ennehu lam dê herfa te'rîfê. Edat ê te'rîfê Ji bo te'yîna, te'yîna, tê îşaret tê bal manakî musteqil dike ya. Te'yîna ew mana musteqil çi ye? Ji bo te'yîna mana ku ew mana jî musteqilê bi mefhûmiyet e. Bi fehma mana ji wî lefzê ku mewdû jê re. Ku yedullu aleyhî el lefzu mutabaqeten ne? Ku lefz Delalet dike li serê bi mutabiqî, bi mutabiqî, dê delaleta mutabiqî. İnşallah çêbû? Ê wel herfu la yedullu al ma'nel mustaqilli. Ji xwe herf ew delalet nake ser mana mustaqil. Aha, ê wel fi'lu yedullu aleyhi tedammunen. Fi'l delalet dike serê ama bi îtibara mana xwe yê tedammunî, hedef. La mutabaqeten, ne bi mutabiqî kalê bû. Ji ber wî qasî lam dixûla herfa te'rîfê yanî bîye bi xasê xasê bi îsmê. Bû? Tê bîra we te dî go xase şamîle heye xeyrê şamîle. Ne? Pêşiya temamê îhtîraza qut kir li wê der. Go we hadîhîl xassetu leyset şamîleten lî cemî'î efradîl îsmî. Ev xassa hanê ne şamil e ji temamê efradê îsmê re. Yanî di temamê efradê îsmê de nayê. Lê fe inne herfe te'rîfî la yedxulu alel demairî we esmail îşaretî û we geyrîha. Ne were kalê min. Kel mewsûlatî. Tê daxilî ser mewsûlata nabe, daxilî ser îsm û îşareta nabe, daxilî ser demîra nabe. İnşallah çêbû? Nabe. Bu xassa gayri şamil. Û ve kezalike sairul xewassi el xemsil mezkureti hahuna. Eynî ve kalamê ye Ev gêrî qalanê êmayiyê ya cemî cemî'ê wan her pênc xewasê ku tê seraheten zikir kiriye di vir de di vê fesla hat di binê we mîn xewasihî de karî İnşallah çêbû. Îca vê nuqta hanê jî ez bêjim Te dî çima van her pênca xewas pir in esnafê te dî wan esnafa jî temam xewasê îsmê. Çima di nava wan de van her pênca îxtiyar kir. Lewra divê her hebekî di diminê xwe de gelek xewasa dike. Her hebek ji van e di diminê xwe de lê mesela divê lam tê temamê enwaê tarîfê Di zimanê xwe de digire ne? Temamê enwaê tarîfê. Ê ê cerre di zimanê xwe de ne? Ji bo îxtîsasa herfa cerrê. Ew jî pir in. Tenwîn mesela ew jî hakeza. Di îxtîsasa esnafê tenwînê. Esnafê tenwînê gelek ne were. E e tê çawa ew jî paşiya şermoniyê de dibêje. Ela kulî hal sebebê tercîha van her pênca her xasekî ji van xewasa di dimrê xwe de gelek xewasa digire lomanê. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Ve iyyakum ve iyyakum.